Mîre xwê hêlom êro were hop lê. Biçî ber postero bêxêno Ji zozanên bilind dengê bilûrekê li ba dibe. Şivanek ew. Behsa bedewiya xwezayê dike. Geh sar û seqem, geh ba û bager. Lê îlla hênkayiya biharê ye di rûyê xwezaparêzan de. Vaya kêriyên pez herikîn ji pala jorîn. Dema bêriyê ye, dema bêrîvana ye. Em li koçeriyê ne. Em koçer in. Koçerê xwezaya welêt. Li her welatekî jiyan li gor erdnîgariyê dikeve dirovekî. Welatê me Kurdistan jî li gor xwezaya xwe jiyanek afirandiye. Lê belê taybetiyeke Kurdistanê heye ku wê ji welatên din diguherîne. Xwezaya welêt ne parçeyekî jiyanê ye. Jiyan bi xwe ye. Kurdistaniyan xweza li gor xwe neguherandine. Jiyana xwe li gor sîrûştê rengîntir kirine û vê yekê jî kiriye ku hin taybetiyên Kurdistan ji yên welatên din biguherin. Hin taybetiyên xweser û balkêş yên Kurdistanê çêbûne bi vî awayî. Wexta mirov berê xwe dide Kurdistanê, li her herêm, bajar û gundan taybetiyên xweser hene. Lê belê hin taybetiyên ku rasterast Kurd û Kurdistanê tînin bîra mirov jî hene. Yek ji wan taybetiyên girîng koçerî ye. Di roja me de li welatên biyanî mirov êdî dixwazin berê xwe bidin xwezayê. Lê Kurdistaniyan tu caran berê xwe ji xwezayê neguherandin û tim jiyana wan ancax li gor şert û mercên xwe. Li serê çiyayan hêdî hêdî berf dihele. Hêşîn dibe derdor. Xweza kirasekî nû li xwe dike. Bi kirasê spî rengê xwe diguherîne. Dem dema bişkivîna kulîlkan e êdî. Bihar çavên xwe vedike û xwe amade dike ji silaveke germ a rojê re. Dem dema xwetirxwastina berfê ye. Êdî dora mêvandariya mirovan tê. Di mehên biharê de mirov berê xwe didin çiyayên asê yên Kurdistanê. Di mehên herî xweş ên salê de koçer tevî kêriyên pez berê xwe didin welatên xwe yên rastîn. Bi meşa rojan an jî bi hefteyan digihin quntara çiyayên Kurdistanê. Mirov dikare bêje ku bihar cejna koçeran e ku di wan mehan de xwe digihînin welatê xwe û jiyana xwe ya ku bûye rengekî welêt. Hêdî hêdî ji sewalên xwe re cihekî amade dikin û kom vedidin di dilê xwezayê de. Koçer tevî kêriyên pez, tevî zarok û zêçan li kêleka çiyayan jiyaneke nû ango welatekî hildibijêrin ji xwe re. Jiyaneke dilnizm hildibijêrin. Tenê çend alavên ku xwarinê tê de çêkin. û çend doşek û lihêfan ji xwe re dibin. Xweza bi rastî mala herî mezin û dewlemend ya koçeran e di mehên bihar û havînê de. Ji ber ku çemên kaniyên wan ên avê, çiyayên dewlemend in, baxçeyên wan û stêrkên yê ku stara wan dikin. Ger vê biharê baran zêde nebare, di meha Nîsanê de koçer dest bi rêwîtiya xwe dikin. Lê heke baran zêde bariya be, heta meha Gulanê jî dibe ku nikaribin herin zozanan. Keriyên pez ên koçeran carinan ne tenê yên wan in. Carinan pezên cîran û xizmên xwe jî bi xwe re dibin. Jiyana hevpar a Kurdistaniyan di vê derê de jî rû dide. Koçerên xwêrxwaz xwedî li sewalên nas û dostên xwe jî derdikevin. Serê sibehê bi tîrojên rojê re şiyar dibin bêrîvanên kedkar û diçin nava sewalan. Dem dema bêrîvanan e û dema sûdwergirtina ji xwezayê ye. Cî berfa kûrta Bavê hînê xorta Ax keko em ê ji xeybê gundarakî cezî Îro bota Hovolê. Ew em zozanê Gulîzer in. Di avan e navê zozanê me. Êlostime jî kuştiya jê re dibêjin. Em têne zozan em pêz didoşin, penêr davêjinê, zemanê penêr penêr yê makinê jî em makinê dixin. Rûn digirin, keşka digirin. Ediya. Wala em şeşa da radin. Şeşa ne ziye? He, wala ziye jî hema em şeşa da radin lê zarok ne zarok hefta da paşa radin. Hefta? He. Tu şeşa da rabî tu çi dikî? Wala ma radibim derê malê temîz dikim, penêr ker dikim, o karê tendûrê dikim, hevîr dikim, çayê dixwin, taştê dixwin. Zarok karê te nakin? Wala zarok heta hefta radibin paşê dê aliyê min dikin. Hemû çi zehmet e. Tendûrê piçik e, tenîne, ovê sar e. Hemû zehmet e. Baran tê zehmet e, ba tê zehmet e. Em pêz didoşin, pez ka çiqas zehmet e. Vê tovê em li me dixin, pêz didoşin. Piştî dotina keriyên pez, wext tê ku pez li çiya û deştê bê serûber li giya û nebatên cûr be cûr biçêrin. Jixwe armanca koçeran ew e ku pezên wan di nav xwezayê de karibin têra xwe sûdê ji nebatan wergirine. Pirî caran şivan li ber keriyên pez li bilûrê dixin. Hem dilê xwe hênik dikin, hem jî ji pez re dibe konserteke xwezayî. Berêvarkê êdî hêdî hêdî şivan pezê xwe dide pêşiya xwe û ber bi konê xwe ve diçin. Ji bo şivanan şevbêrka çîrokan, temaşekirina tabloya stêrkan û guhdarkirina bayekî hênik ê biharê dest pê dike. Dibe ku çend gotinên sewalan jî hebin ji hev re. Ku digihên hev, wekî civatekê wan hebe, her yek bi dengekî hebûna xwe nîşan dide. Di kelekela havînê de bajarî ji germê diperitin. Di heman deman de dibe ku koçer li ber bayekî hênik çaya xwe vedixwin. Li ber siya darekî rûdinên an jî di nîvê rojê de di xebatekî bi kêf de dibin. Ji ber vê yekê koçerî xewn û xeyala mirovên roja me ye. Lê belê ji bo Kurdistaniyan ne wisa ye. Tu caran xweza neterikandin. Şert û mercên tund ên sirûştê ji wan re ne pirsgirêk bû. Ji ber ku Kurd û xweza wekî malbatekê bûn. Di jiyana Kurdan de cihekî girîng yê koçeran heye. Penîrê keriyên pez ên ku li zozanan nebatên cûr bi cûr dixwin xwedî tameke cuda û bêhempa ye. Ji ber vê yekê çavên Kurdistaniyan di mehên bihar û havînê de tim li koçeran e ku para xwe ji penîrê herî xweş bigirin. Havîneke xweş li zozanan dibore. Rengê kesk ê biharê hêdî hêdî cihê xwe dide rengê zer û dema vehesîna xwezayê tê. Bi gotineke din demsala payîzê tê û pê re jî dema xwatirxwastina ji zozanan tê. Di mehên payîzê de piştî ku serma dest pê dike, koçer jî hêdî hêdî konên xwe tev didin hev. Diçin gundan an jî bajaran ku çîrokên nû ji xwezayê re bînin. Xweza jî amadekariya berfê dike dîsa. Penîr, hirî û berhemên hatine komkirin. Kurdistanî wê bi lihêfên hirî û penîrê demxweş mazûvaniya zivistanê bikin. Dirêjên zer û sor ên payîzê rêberiya koçeran dikin. Keriyên pez li pêş, çîrokên çiyayan di hembêza wan de hêdî hêdî ber bi bajar û gundan ve diçin. Mirov ji çiyayên arambexş û dewlemend dûr dikevin. Lê belê li bajaran, li kolanan dengê zarokên bi navê Cûdî, Zagros û Bagok tev li rengê jiyanê dibin û xweza bi hebûna koçeran bêtir dewlemend dibe.